Ehlen ve sehlen ve merhaba. Şevayı ben. Ya ehlen ve sehlen. Merhaba şevayı ماشي. بخير. شلون؟ خير. حالك؟ الله شوال. يا اهلا وسهلا. محمد جیهان. جیهان. خوشحالیم کە بۆ کە بۆ زۆر باس کرد گەلێک بەخێر بێت سەرچاوە بۆ گەلێک بەخێر. Ev rûniştin pirtir me mijarên hatin guftûgokirin rewşa Kurdistanê bi tevayî her çar aliyê xwe ve bi tevaya rewşa Kurdistanê ve bi taybet jî rewşa Rojava û ev qonaxa ku têr derbas dibe. Meselê êrîşên dewleta Tirkî dagirker li ser Başûrê Kurdistanê û çilo ev êrîşên han ne wek li ser tevayiya pêşketinên li ser asta Kurdistanê tevayî û taybet pêşketin û serkeftinên ki di Rojava çêdibe, Başûr de çêdibe. Di nerxandina van rewşan de pir nêzîkî hev bûn. Helwestek erênî û pêşketî didan xuyakirin û berê jî yeneke helwestê wan erênî bûn. Lê di dîtina me de têrê nake yanî divê di pratîkê de li ser qada kar xebatê de divê yeneke û aliyên din jî tevî vê rewşê bibin. Parastina serkeftinên Rojava û pêşxistina wan erkekî dîrokî ye.